Bi boneya salvegera 35 salan ser koçbûna serokê nemir Mustafa Berzanî, rêxistina Partî Demokratî Kurdî beşê Sekretêr Nesreddîn Îbrahîm li bajarê Til Temir ahengek li darxistin tê de helbest û axaftin hatin gotin ser jiyan û ramana Berzaniyê nemir. Kes nemê Berzan miriye. Kes nemê Berzan miriye va kek Mesûd fikr û ramanê wî hilgirtiye. تصادف الأول من آذار ذكرى أليمة وحزينة في حياة شعبنا الكردي في عموم أرجاء كردستان، ألا وهي الذكرى الخامسة والثلاثين لرحيل القائد الخالد مصطفى البرزاني. Bi rastî ev dema Kurd Kurdê Sûrî tê dirin em dibînin îro em bi hacetî bêtir û em vê hêza Berzaniyetê em bêtir lê vegerin em bêtir karibin jê xweşkayî xwandinek neh jê bixwînin lê nû milet di zirûfê xwe zehmet de tengayê de li mezinê xwe vedigerin. Qubreta keç û xorta ye, mom û finda çiya û zozana ye, pêxemberê biratî û aşîtiyê ye. Berzaniye ne bazirganiye, Berzaniye ne bazirganiye. Ji kê re bêje ez Kurdistanî me wê bibêje te bibêje ez Berzanî me. Em wek partî dibînin Berzaniyet bosla karê me ye em tem em ê ser vê nehcê bimînin. 35 sal ser koçberiya Berzaniyê nemir bûyî boneyek salane li bajarê Til Temir her yekê adarê têvejîn. Dara Ebdo, Ark TV, Til Temir.